Êvara we bixêr birayên delal û xwişkên hêja di bernama Dengê Jiyan de. Îro di bernama me de wek hûn dizanin her carê her heftî mêvanek menî nû heye. Em mêvana ji başûrê biçûk, ji rojava, ji rojhelat, ji başûr, ji bakur em ji her derê tînin. Îro di programa me de belê mêvanek pir taybet heye bi dengê xwenî zelal, bi dengê xwenî xweş ji paytexta Kurdistanê, ji Diyarbekirê, ji Amedê dengbêja me nî hêja Sara. Roj baş Sara. Teşekkür ederim. Spas dikim ji bo vî tiştê xweş. Mêvana me nî hêja îro dixwaze bi dengê xwe nî xweş çawa tu folklorê kurdî tu her timî tu bi nû tînê tu tu nuh dikê tu pir xweş bi dengê xwe nî zelal tu dibêjê bi rastî ez dibêjim tiştekî pir giring e mero stranê me nî folklorî em vegerînin bi vî rengê xweş û ciwan weke te Sara. Teşekkür ederim. Kusura me ev ez kiçkî zanê Kurdî. Tabê ez gelek hêj dike strana Kurdî bêjê bi rastî ez bêne gelek tiştek ben seniyorum aldırmış seni biliyorum tabi ya aldıkmış seni kurdumundan benden eştikmiş sevdiğiyorum aplı kostumdan sen ben yerim. Teşekkür ederim. Spasiya te jî dikim hevala hêja û ez spasiya teşekkürlere re te dikim jî. Û bi rastî hevala me nî hêja pir pir bi dengekî xwinî xweş wê stranek îro ji me re bêje. Te ji me re tiştek hazir kiriye hevala Sara? Belê min îro ji wer stranek pir ez ezîz li ser dilê min û ez gelek gelek hîs dikim ev stran strana Nimir Mihemed Şêxo ez dixwazim nû bînim û ez pir hêjê dikim lê belê min piçek tiştin tê diguhertin ez hêvîdar im yanî bi dilê bi dilê we be yorumların seni beniyorum aya ya tabii ya abêlim seni beniyorum tabii şimdi. Spasiya te dikim hevala hêja. Ana li gel tîpa Talomalo li gel hevala me nî hêja bi dengê xwe nî xweş strana Nemir Mehmet Şêxo kirin ke. Teşekkür ederim. De bes bes teşekkürler me serê me bir. Bela bel şêxo. Teşekkür ederim kerem ke. Hêskî çêkê çê Kurdê ne kulêkê serê lewana Hirhane rêz û çimane lê wikê wêz birîvan Hêskî çêkê çê Kurdayê kulêkê serê lewaya Hirhane rêz û şemaya Sendini yordumuş takmam Bendini aldırdın onu sendini yormalarda Yollarından benim ben ben seviyorum Benden sevdim Aldırma seni yorum Alını benden çorukmaştı Sevdeni beni lavkı ezberi fani Eski çeke çakurda Gülük seri lawama Rihana rezu çema melli buki wez birifani Teşekkür ederim. Spas xuşka hêja bi çepkê we heval hêja. Te xera kir Xwedê neştê. Em gelekî spasiya te dikin bi rastî te gelekî xweş got. Ev rengê got te got bi rastî te folklor û te kultur te strana nemir te gelekî gelekî xera kir em gelekî spasiya te dikin û em hêvîdar in serkeftî bê û bi rastî pir rengekî gelekî rengekî nih bû em bawerin ti kes wek vî rengî nake em spasiya te dikin xwişka hêja. Birayên delal xwişkên hêja we got hûn zanin îro mêvanek me nî din jî heye mêvana me bi honera xwe. Bi rengên ku bi kar tînê jiyanê nû dike. Hevala me ya ku bi wênê xwe gelek gelek tiştên xweş li ser kultura me nî Kurdî pêşan dayî pêşanê miletê xerîb dayî. Em dixwazin xêrhatina hevala me Dilar bikin. Tu bi xêr hatî hevala hêja Dilar. Dilar jî ji başûrê biçûk e ji Rojavayê Kurdistan. Sebah el xêr û ez gelekî we spas dikim û spastir jî ji bo van ştegaliyê xweş. Bi rastî yanî ême ez teswîra min î fotografî ez gelek yanî hej dikim ez teswîr bikim li şe'b ez himûm şe'b ez pêş xelkê kim û teban yanî Di tesewuratê min de ino milet gerek şe'b nêzîkî finûnê me bibe. Finûnê kurdî gelek zengîl e yanî fîhî temettu bil sûra, ettemettu bil elwan û em gelek yanî we spas dikin. Spas xwişka hêja bi te got bi rastî min gelek tişt ji te fêm nekir kurdiya te pir zelal e lê tiştin wilo ez tê şaş dibim lê berê her spasiya te dikim. Tu dikarî yek ji wênê xwe di pêş me kê? Belê ev jî yek ji finûnê ku ez diresimînim, risûmatê me elwanên fuqaî ne û ev fuqaat teteheddeth an el mer'a el kurdiyê, ev ser mer'a el kurdiyê ye û yanî diştaxilê li ser himûmê me, li ser ewda' el weten el halî we maza yehduth fîhî min cû' we tewettur. و edem wucûd el gaz û yanî ev tişt heme di lewhatê min de îstîdafe dibin û teban em neşkurukum ser vê îstîdafa xweş û şukren lekum yanî spas. Spas xwişka hêja em gelekî spasiya te dikin tu dixwazê ti namê xwe bikînê ji bo milet. Belê bi rastî min dixwest ez rîsalakê bêjim ji bo miletê Rojava ne yanî Qamişlo. Belê belê. Ji bo miletê Rojava ez dixwazim bêjim dilê min bi we re ye û teban yanî heya ji me tê em bi we re disekinin fil meşriq yanî fil xirbê em hemû bi we re ne û spasiya we dikim. Em jî spasiya te dikin birayên hêja xwişkên delal. Îro ez hêvîdar im hûn di bernama Dengê Jiyan de hûn kêfxweş bûbin û hûn her tiştî têgihiştî bin ji ber ku bi rastî her du mêvanê me gelek bi zimanekî saf ştexilîn û em hêvîdar in heta bernamak din li gel hunermendên din ji welatên Kurdistanê em bi hev re Bi kêf û xweşî carek din hev du bimînin. Ez spasiya we dikim û bimînin di xweşiyê de. Teşekkür ederim. Ehlen we sehlen.